سلااو ڕێز تشتێک و دەهات تەخمینکردن ئیرۆ هات هۆلێ یانی پەدەکێ بڕیارێکی پڕ هەستیار و مەترسیداردا و هەڵبژاردنە عراقێ و دیڤیا مەها شەشێ دەست پێ کردبە بایکۆت کرد و دە هەمان دەمێدا ئەم لێ دنەرن داخیانیەکی پەکەکێ هەیە وێ ڕۆژە نەڤرۆزێ بێ ئاشکراکردن هەردوو بوویەر ئەس بە هەفتووە گرێتدەم ji بۆی ku ev yek metirsiye min zêtir dike yanî dibe ku hinek kes bibêjin bila helbijardin nêkirin helbijardin li Iraqê bebe çiye nebe çiye an jî li Herêma Kurdistanê newisa bêguman yek dewarê destûrî de valatiyekî mezin heye û ew valatî berdewam dike dû heger ku هەڵبژاردن نەوێکردن بێگومان یعنی ji xwe niha parleman û hikûmeta Herêmê Kurdistanê li gorî destûra Iraqê li gorî biryarê dadgehê ne destûrî ye yanî ne hiqûqî ye tiştek bi navê parleman û hikûmeta Herêmê Kurdistanê niha nîne ji bo ku saleke helbijardin nehatiye kirin û wana temen û umrê helbijardin parlemanê dirêj kirine û niha heger ku cardin vêcarî helbijardin newêkirin yanî pedeke baykot kiriye heger ku pedeke baykot bike helbijardin yanî nayêkirin çima nayêkirin ji bo ku niha di destê pedekê de dû wîlayetên mezin hene yek di Hoka yek jî Hewlêra paytexta yanî Komîsyona Helbijardina Iraqê bê pedekê dikare li Hewlêrê an jî li di Hokî helbijardinan bike ez bawer nakim هەڵوێستی یەکێتیە چ دەبێت چ نابێ ئەم نەها نزانێ لێ مرۆڤ تەخمین دکە یەکێتی و پارتیاندنێژی وێ دژی دەرکەون یعنی وێ بە پەدەکێرا نەبن احتیمالێکی پڕپڕ ئەمەزنن دەبک و ئەو پارتیان ئاشووری و ماشووری و تورکمان دەردۆری خۆکۆم بکەن داخیانێکی بدەن لێ ئەس باوەڕ ناکەم بزافا گۆرام ئەس باوەڕ ناکەم یەکێتی نیشتیمانی کوردستانی ئەس باوەڕ ناکەم پارتیا دادگەری و حتا یەکگرتوویە ئیسلامیژی پێڕابن لێ کام لێ بنەڕێ وەک من گوت گرێدای vêyekê bi daxuyaniya Newrozê ya pekekê çiye ev jî giring e yanî çima em wane îro her dukan bi hevdû girêdidin ku yanî Murad Qerelan beriya çend rojan daxuyanî de got em li roja Newrozê em ê ji bo bilindkirina têkoşînê pêngavekî bavêjin em ê daxuyanî bidin û em mijde bidin gelo mijde çi ye niha deserê hinek kesan de ew ku pekeke behsa aştiyê dike pêvajiyekî aştiyê dike û sîlah datîne deserê hinekan de dibêjin biryareke eskerî dide deserê hinekan de yanî her kes tiştekî dibêje lê em nizanin em niha zû ye em li ser vêyekê biryar bidin ihtimala her tiştî jî heye em niha li ser vêyekê biryar nadin lê heger ku girîman heger ku ew biryara biryareke eskerî bê biryarekî şer be mînak em çalakiya xwe li nav Tirkiyeyê de nehewşûn ve mezin dikin em şerê întiharî dikin em tenê li çiyayê gara û metînan namînin heger ku tiştekî wisa bike û heger ku ew di praktîkê de pêk were û pedeke jî helbijardina Iraqê baykot bike Iraq jî hikûmeta Herêmê Kurdistanê baykot bike yanî statûya Herêmê Kurdistanê Iraq nekare wisa bi asanî baykot bike an jî wek dibêjin helweşînî statûya Herêma Kurdistanê statûyekî destûrî ye lê heger ku pedekê baykot bike an jî pedekê wek partiyekî rizmî nenase dadgeha Iraqê dikare biryarekî wisa bide yanî bibêje ku tenê partiyek heye li hemberî helbijartinê asteng e loma jî em wê partiyê nas nakin ew partî ji dervê destûrî ye ew partî li hemberî yasa û destûra Iraqê rabûye û ew partî têkder e dadgehê Iraqê heger ku biryarekî wisa bide wê demê çi dibe
يعني جخوا پرزگرێکە پەدەکێ بە ئیرانی ڕاهەنا پەدەکە دەبێژە ئەو بڕیارێن دادگەهێ ji Tehranê vetê newsa ew rast e nerast e kam li ser wî pir ecelê nekin tiştekî nebêjin yani hûn dikarin biryar bidin ew rast e nerast e lê pedeke wisa dibêje hikûmeta Iraqê jî pêranîne kî çi dibe wê demê pere şikûtên destekê eskerî şikûtê û destekê siyasî û minawara şikûtê bêguman tenê deryek pêşiya pedeke dimînê ew jî Tirkiye yani jeopolitîk wisa dike wê demê tiştê ku Tirkiye dixwaze û çend sala li bendê ku hêzên herêmê bi taybetî jî pedeke û yekêtî bi feilî bikevin nav şer ew tişt pêk nayê metirsiya vê yekê jî heye yani lomaniha bi biryara pedekê ya baykôtkirina هەڵبژارتنên Iraqê ku îro dayî û dibêje ew nedestûriye rêkê pêşiya vê yekê vedika ku Kurdistan xistibe nav tunêlekî pir tarî û ew tunêl pir deryêwî hene ji kîjan deriyê derdikeve ji kîjan deriyê dernakeve li nava tunêlê de asê dibe an jî derdikeve kesek nekarin ha cewabê wî bide ya dinê jî wek me got karvedan çawa dibin karvedana navxoyiya Herêma Kurdistanê Partiyên Kurdî û karvedana hikûmeta Iraqê çawa dibe û karvedana hêzên navdewletî çawa dibin yani Emerîka em bêjin ku hêzê wî li Iraqê heye ku pêşmerge bebê em bêjin alîkariya maddî û manevî û sîlah û pere ya Emerîkayê her kes dizane nekarî xwe li ser lîngan bigire wê demê helwesta Emerîka çawa dibe ev hemî cê pirsyarê ne û pedeke yani behanêxwe hene ku nedestûriye ew naxwazin li bin bandora komisyonekî de biçin helbijardinê ku ew komisyon neya wan e niha li sosyal medyayê de an jî medyayên nîvfermî de karvedan tên kirin yani hawlatî û rojnamenûs û aktivîst jî karvedanê wan hene li hemberî vê biryarê pedekê yani dibêjin pedeke xwenaskiriye dizanî hêzê wî çend e hû dizane heger ku helbijartin li gorî kartên bayometrî bin yani kartê bayometrî ew ku tespît dike ku tu birastî jî Iraqî hawlatî Iraqî û pencemorê te tê xwîndin û heger ku komisyona helbijardinê jî ya Kurdistanê na ya Iraqê serpereştiya helbijardinan bike ji bo ku niha li gorî çavdêran ew komisyona Herêma Kurdistanê ya helbijardinê komisyonekî girêdayî pedekê ye heger ku ew nebe komisyona Iraqê serpereştiyê helbijardinan bike wê demê pedeke nekare dengên pêwîst bibîne ihtimala li sedî 20-25 dengan bîne wê demê ew ji wê pedeke dibe şikistekî pir mezin û wî qebûl bike nabe qebûl jî neke nabe loma jî pedeke heger ku nezanî li helbijardinekî de sedî sed ser dikeve naxwaze biçe helbijardinê ev nêrîna gelek rojnamevan û aktivîstan bû îro li sosyal medyayê me dît lê tiştê ku herî giring e demê pêş karvedan çawa dibin û ew karvedan Kurdistanê bervekû dibin yani Kurdistan berastî jî diçe ku ji xwe çend ew bû çend heyv موچەیە فەرمانبەران نەهاتی داین موچەیە مامۆستای نەهاتی داین ڕەوشە مامۆستایان گەلێکی خراپە ینی مامۆستایەکی کەچک یا 22 ساڵی 20 ساڵی دچە بەر دەریە بەرپرسیاران لە دەریە دخەن دەبێژن پەریامەنینە ئەز نەکارم کرێخانی خۆ بدەم ئەز نەکارم کرێە ئاو و کارەبا بدەم ئەز خواردنینە ئەز بخۆم ئەس چۆ بکارم دەرسێ بدەم و چما و سالەمە دیکەن عراق موچەیەک شاندیا حتا نەها ئەو موچە بەڵاو نەکردە
دۆ گەلک فەرماندار چوون بەغدایێ و بەڕەسمی شکایەت لە مەسرور بارزانی و ئالی گرێوی قوبات تاڵەبانی کردن ژبوویک و گوتن بەغدا موچە دشینێ ئەو موچە نادەن ینی ڕەوشە کوردستانی بەڕاستی کەتیە ناو مەترسیەکی پڕپڕ مەزن و بەروەکو دچە ئەم نزانە لێ ژوێژی تەهلوکەتر هەگەر و ئەمریکا هەڵوێستا ئەمریکا لە هەمبەری پەدەکێت تند بێ و نێگەتیڤ بێ هەگەر و هەڵوێستا یەکێتیژی بە پەدەکێڕانە بێ و عراقژی ئیسرار بکە لە سەرڤەیەکێ وێ دەمێت چ دەبە وێ دەمێ وەک منگۆ دبەک و پەدەکە پڕپڕ تەنگاف ببە تورکیاژی لە فرسەتێکی وسا دەنەرە و دبەک و ئەو یەک ببە سەدەمێ شەڕێ نەتەنێ شەڕێ ناوخۆی لە ناوە باشووری کوردستانی شەڕ دە هەر چەرپارچی کوردستانی ji bo ku şer wê demê li navbera yekêtiya û pedekê de çê dibe şer di navbera pedekê û PKK de çê dibe şer di navbera PKK û pedekê de yanî şer di navbera Başûr û Bakur û Rojava jî gerek bi wê rengî şirove bike û tiştê ku hey be temametî ji dest dere لۆما jî بەڕاستی ڕەوشێکی پڕ خەتەرە گەرەک هەر کەسێک لە ماڵا خۆ لە جێ خۆ هەلوێستێکی بگری ئاخافتنێکی بکە گوتنێکی بکە ئەو گوتن گەرەک نەپارتیزانی بن احتیاج بەvەیەکی ناکەلی ئەف گوتن گەرەک ئەف بن و چارەسەریەکی ji vê ڕەوشێ ببینە و çine bila bibe هەڵبژاردن pêk were yani bila pedeke li wê hêlbijardinê de hinek kursiyan kêm bîne bila yekêtî hinek kursiyan zêtir bîne an jî hereketekî dinê hinek kursiyan zêtir bîne yani ev çi dibe ji xwe pedeke hêzeke kes nekarî wisa bi hasanî hîsab jêraneke li Kurdistanê rabike hêzeke ku coğrafiyayê wî taybet heye hêzeke ku gelek eşîret di destê wî de hene hêzeke ku perêwî heye ئۆکۆنمیاوی هەیە هێزەکە عسکەری وی هەیە و هێزەکە دەوارێ ناودەوڵەتیدا ژیانی مەدید هەر کەسێک حیساب ژێرا دەکە یعنی دەدەمێکیدا و دگوتن شکایەت لە مەسرور بارزانی هاتیەکردن لە ئەمریکای و ئەو شکایەتجی من لە بەلگێن و وینێڕن ینی دۆزێکی گەلێکی گرانە لێ بە قاسی وێژی ئەنتۆنی بلینکن پێراڕوونیشتیانی حیساب ژێرا دەکە ئەو پڕ گرنگە لۆماژی بەڕاستی ئەف هەڵبژاردن هەگەر وێ نەیەکردن وێ دەمێ ئام گەرەک خۆ ji بۆی ڕەوشێکی پڕ مەترسیدارتر حازر بکەن و ئەو چ دەبە ئەم هێژی نزانن کە ئەم بە کورتی لەسەر vêyekê وقاسی ئîro ببێژن ئەمێ دەمێ پێش دیسان بە هەڤرا بن gelek spas ku heta niha hûn bema rabûn û li kerema xwe hewl bidin kanala me abone bikin û vê vîdyoyê jî layîk bikin an jî çend komentan لەسەر بنویسن دا ku hêjmarekî zêtir xelek bibîne rêz û silav